Belê temaşevanên hêja niha jî me biçin Hesekê li gel endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Beşar Emîn. Mamoste dema te baş be. Dema te baş be. Mamoste ji ber çi PYD asta kiryarên xwe li Rojavayê Kurdistanê bilind kiriye, sedemên wê çi ne? Wala ez ê sebebê wê ew sedem gelek in. Bêtir ew îro dibîne dewra ENKSê. Belê mamoste. Eger dengê te, dengê me baş digihêje te, pirsa min ew bû. Belê. Di derve dike, îtîlafê dike, çû Astana, anha îro li Cinêfê ye, şandeke encûmenê anha li Amerîka ye, nav dewletî guh didin encûmenê û ev cemaetê din jî, ev cemaetê din ê tevdemê dihisin teracuê de ne, dihisin. Roj bi roj teracuê de ne, roj bi roj ispat dibe ev nerî, ev karê wan, ev xizmeta rengêk, uslûbêk îtîba dikin di karê xwe de, dibînî şaşitî dê heye. Pêk li cem, pêkek li cem li rejêmê, pêkek li cem zankê ye, gavek pîj dê kuşîn de ispat dike bi rastî feşela karê wan siyasî ye, eskerî ye, dibînin û dihisin jî. Weke eno em kesê karekî dike dibe bedîlê wan, dikeve pêşiya wan yan şeklek ji munafesê dihisin. Bi vî rengî êdî derfet dest wan dinamîne. Wê bi vî rengî wê wê ew ji bîr dikin gi ev rengê gi karê gi dikin, ev kiryarê gi dibin gi ew ê wan bêtir bi şîn dibe xwe wê ne wan pêş dibide, ew ê bêtir wan biêşîne ne ew ê wan tenşît bike. Ez dibêjim bera vegerin muraceakê ji xwe re bikin, ez dibêjim bera zanibin ev reng ji kar ji xebata wan pêş de pêş yanî pêşketin jêr tune û musteqbel jêr tune ji ber evana dimnê îdeolojiyekî kar dikin. Ev îdeolojiya han multeqî îdeolojiyatê ê meşmûl bi texyîrê bera xwe vegerin ev meşmûl in bi texyîrê eger xwe neguherin divê xwe biguherin divê bi esalî bidîdin vî rengê hanî zordestî yanî ew ê bên bixwazin partiya me keza însan endamê wê girtin. Partiya me xurttir bû, partiya me bêtir pêş ket Partiya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye û îro bi encûmenê û ehzabê encûmenê û mukewînatê encûmenê ew ê bêtir wan tenşît bikin, ew ê bêtir wan xurt bikin, ew ê bêtir ji ber ev rengê ge dikin tu carî mefşûn dina dûr e rebit dikin di navêna ew şerê şeklek ji ew şerê ge berî lilesef lilesef ew şerê ge çêbû li li Kurdistana Iraqê li nêzîkî Şingalê li dardorî Şingalê ew şerê ge çêbû di navêna çekdarê wan û di navêna pêşmergê me de ez dibêjim ew ya ew ya jî didîtin û dihisin ge xeletîkê dikin, dihisin şaştîkê dikin, dihisin ge neheqekî bo xwe yî tebîî mumarese dikin, loma ez dibêjim vê vê karê hanê zêdetir dikin heta textiye bikin li ser va mesailê xwe textiye bikin li ser vê feşela xwe a siyasî a eskerî em cardî ji wan re dibêjin vegerin li xwe werin em wek bira vegerin peymana Dihokê vegerin peymana Dihokê em kar bi hev re bikin ême em amade ne. Veger em kar û barê xwe bi hev re bikin, çima hûn vî rengî, çima ya em bin ya hûn bin, çima ne em ê bi hev re bikin yanî çima ya ille wê hûn tenê bin ya em tenê bin û dû re ev rengê han, ev rê êrîşê hanî ser televîzyona li ser û rimûzê miletê me bêtir bi rastî jî bi rastî jî cihê mixabiniyê yî, cihê mixabiniyê heta talî yanî ew ê mewqifê wan çawa bê çaxê yek anha li ser sankî wan biştexile yanî ew ê mewqifê wan çi bê yanî. Yanî yanî êk êk teqdîr û îhtîrama qaidê xwe bike, ji qaidê xelkê re xebera gotina tiştan nabêje, êrîşa nadite. Heger ew îhtîrama qaidê xwe dikin gerek nêzîkî qaidê kesî nebe. Ez vê bi dengekî bilind dibêjim, ez vê bi eşkere dibêjim, ez vê bi wudûh dibêjim, bera van esalîba ne uslûbê êrîşê xelet, Ev şîaratê xerabî bilind dikin dijî me, ev kiryarê gi dijî me dikin, ev kiryarê dijî partiya me û encûmena me dikin, bere van mesaila biterkînin, bixwazin heger bixwazin tiştekî em hîvarkê bikin, em guftugoyekê bikin di bin rîayeta serokê herêmê de, serokê serokê hêja û xweşewîst serok Barzanî em di bin rîayeta wî de îro em karibin cardî wek berê gavna biavêjin serê kara xebatê ji wan re serê alîkariya bi wan re kirine di karê wan de serê. Sedê tişta ji wan re kirine nayê ber çavê wan îro dixwazin bi vî rengê han ne vî rengê han ew ê xwe li nav mujteme'ê dewlî jî bihetikînin. Ew ê xwe li nav mujteme'ê dewlî jî ê alîkarî bi wan re dikire ew ê xwe li wir jî xwe aş bikin û xwe biêşînin. Bera vegerin, vegerin ji wan re jî baş e, ji me re jî baş e, musteqbelê qediya me jî re baş e. Belê mamoste yanî rêjeya girtiyan bêhtir yên li cem PYD'ê bêhtir ji endamên partiya we ne, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Eger amar li ber destê we hebin, hejmara giştî ya girtiyên we wekû ENKS'ê her wiha girtiyên we wekû PDKS'ê jî bi taybetî yên li cem PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê çend in? Wela li cê ber destê ve hinik baş bi diqet ez de bes li gor çend însanî heta ana temam bûn êg hatine girtin nabêna êg êg ana xwe dane alî. Zêdeyî çend însanî ana temam bûn. Belê, gelekî spas ji bajarê Hesekê, endamê Polîtbûroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, Berêz Beşar Emîn tu li gel me bû.